çû êdî nehat. Dilberam çû êdî nehat, li min nema sebr û tebat. Kir dilêm agir û şewat, min gelek hêsir jêrbarand. Dilber dilber dilberê, zalimê dil kevirê, bi eslê xwe koçerê, ah bêbextê lê nûrê. Qetiya yarê divê rojê da, wekî şewata di dalê da, şewitandim kirim xwelî, çavê min mand rêya wê da. Dilber dilber dilberê, zalimê dil kevirê, bi eslê xwe koçerê, ah bêbextê lê nûrê. Saet li min bûn wek sal e, ku nayê kewa çav xezal e, pişta xweda min çû gerê, li min kirî zîndan mal e. Dilber dilber dilberê, zalimê dil kevirê, bi eslê xwe koçerê, ah bêbextê lê nûrê. Canê min ciwan kal kirî, nexweş xistim bê hal kirî, goşt û hestiyêm helandî, ruhê min birîndar kirî. Dilber dilber dilberê, zalimê dil kevirê, bi eslê xwe koçerê, ah bêbextê lê nûrê.